Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem derheqê şeş roj ji ji meha şewalê de şeş roj girtina rojiyê ji meha şewalê wiha dibêjit hedîsekî xwe sahîh de. Siyamu Ramadana bi eşereti şehr. Meha Ramadanê tikê deh meh xêrek bi dihaye ew deh meh tê hîsabê. Wa siyamu sitteti eyamin bi şehreyn rojiya şeş roja jî ew jî deh meha tê hîsabê. Fezalike siyamu sene. Pêxember dibê eva rojiya salekî temam bû. Yani bi Ramadanê û bi şeş rojê şewalê pey re weke ku mirov salekî rojî girtipê Xwedê Teala ji mirov qebûl dike. Ya baş ew e ku Ramadan xilas bû hemen mirov dest bi rojiya şeşê şewalê bike. Carna mane çêdibin, fursat ji destê mirov direvê. Ancak wextê ku bê teqsîmkirin li meha şewalê şeş rojê ha, mirov di vê mehê de şeş rojê xwe bigire dîsa wê Xwedê wê xêrê didê mirov. Alimê Îslamê wisa gotine. Mirov ser ew kê zehf bisekinê. Mesela rojiya duşemb û pêrşembê û heta ji mirov bê mirov ser bisekinê. Der heqê wê de jî pêxember hat bêjê. Tu'radu al-a'malu 'ala Allah yawm al-ithnayn wa yawm al-khamis. Ji heftiyê amelê însan roja duşemb û roja pêşembê diçe huzûra Rabbê alemê. Feuhibbu en yu'rada amelî ve ene saim. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye ez dixwazim ku amelê min gava herê arzî Xwedê bibê, şanî Xwedê bidin, ez bi rojî bim. Bele di nava amelê min de îlleh rojî hebê. Di hedîsekî dî de pêxember dîsa hat bêjê Tu'radu a'malu nasi fi kulli cumu'atin merreteyni. Amelê însan di her cuma de du care erzî Xweda dibe. Yewmel îsneynî ve yewmel xemîs. Rojê duşemb û pêrşembe. Feyuxferu li kulli mu'minin. Her mu'min ji teref Xwedê ve tê efûkirin. Illa abdun beynehu ve beyne axî şehna. Ancak abdekî ku navbêna wî birayê Misliman de buxz û kîn hebe, xeyd hebe. Feyekulu utruku ew riciu hadeynî heta yefîa. Divê va her dua terk bikin, wa paş bêxin heta ku lev newin. Heta lev newin amelê wa di asqiyê de dimêne, amelê wa muellaq dimêne. Ji bo wî qasî gereke ji sê roja zehftir nabeyna misilmana de xeyd dewam neke. Û yek jî jî eyamul bîd hene. Heyv dua de zehf parlaq e. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem der heqî wa de jî dibê ya Eba Zerrin îzâ sumte mineşşehrî selâsete eyyâm fesum selâsete aşrete aşrete ve arba aşrete ve xemse aşrete. Gava tê ji mehê sê roj rojî bigire roja sêzdehê mehê, çardehê mehê û pazdehê mehê rojî bigire ya Eba Zer. Hatta Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsekî ku Abdullahê kurê Abbas rivayet kiriye ve kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la yuftiru eyamel bîdî fî hadarin ve la sefer. Ev eyamul bîd ne di mal ne di seferê de Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dua de nedifitirî îlleh rojiya wa digirt. Yanî meha heyvî roja sêzdehê mehê, çardehê mehê, pazdehê mehê wextê mirov ve her sê roja bigirî her wekî ku mirov sala we qat bi rojî ye. Rebbê Îzzetê siyam û qiyama vê meha mubarek ji me teva qebûl bike.